navê me Erdal im, paşnavê me Yavuz im. Ev 4-5 salê min ez ketim bi karê muzikê. Hewesa me ji mealimê me hat mamostê min. Mamostê me ji Mêrsînê hatibû. Mijwîdî meyê, navê veya meyê, meyana behsa wê jî bike. Mijwîdî bû mey û bilûrê. Bilûrê hewesa me bû ez benim ya min ji mealimê xwe dîbû min dil girtibû jê. Min xwast ez lê xêmê malbata min jî alîkariyê min kir, mealimê min peyivî, mealimê min jî mamostê min rê min da. Ez bilûrê elimîm, bilûra min ya spê Nuh Elimî jî virim. Veya 2016 me kirî min pê dest pê kir. A min ya spê Nuh Elimîm. İja dûrim ji meyê ji mealimê xwe dî. Mawilî bilûrê dîbû ji mamostê xwe dî. Min meyê jê dî îja hewesa me ket ser dilê min ket meyê min got ez gerek belim meyê jî. Mealimê xwe peyivî ew jî Xwedê jê razî bi negot tiştek got tamam em ê wê jî rête bidin. Ema dora salek, sal û nîvkê wan alîkariyê min kir, bilûrê jî meyê jî. Got wexta ez elimîm, îja ez bi xwe ez elimîm. Ez pêş ketim hatim heya vê dera. İja ez ketim mekteba muzikê a Mêrdîn. Ez ji Mêrdîn dixwînim anaka. Mekteba muzikê ye. Salek me maye. Ez ê wê jî xelas bikim înşallah. Ê ez lê dixêmê enstrûmanê me zurne ye, me ye, bilûr e. Zaten zurne û meyê naz dikin milletê me. Ev jî jêr dibên dudux Ermenî wan jêr dibe dudûxê Ermenîstan. Azerbaycan jêr dibe balaban. Li cem me jî rehmetliyê Egidê Cumû kurdawarî lê dixist. Dengbêjî wan lê dixist. İja ez jî dengbêjî lê dixêmê, bi kurdî lê dixêmê. Hezkirina min û muzikê müzik aqlê me tune bû yani warê ez malê mere ji war dikeve banî wan mere disirêya mere dibe aqdengê mere çi xweş wan. Ama hewesa min ser muzikê tune bû gava wexta mealimê me hat mamostê me ket sinifê. Min lê nerî bilûrê lê dixî îja dilê min ket ser bilûrê min ji bavê xwe got. İja bavê min mamostê min peyivî mamostê min jî qebûl kir. Bilûrê rêm da hewesa min ser bilûrê hatibû. İja bilûr 5-6 mehwan çû ez çav meyê ketim mealimê me meyê xist. Mey jî ev min xwest ez li meyê xim. Mealimê min wiha jî mamostê me qebûl kir. Me li meyê jî ja lê xist. Wek min got dora salkê sal û nîvkê wan rê min da alîkariyê min kir. Jê pêvtirî jî ez hatim va derna ez ketim mekteba muzikê. Mekteba min muzikê mealimê me mamostê wan alîkariyê min dikin. Qayît wan çê dibe çi stê me bi em der lê dixînî. Ez jîro pêv mamoste difikirim ez im mamoste. Nasîb bibe em ê li Îstenbolê em dixwazin bixwînin a konservatwarê ew jî unîversîtê. Dilê me ez bibim mamostê muzikê înşallah vê sala jî biqede.
ميدان ميجا لخيجا